Zinha jî berê xwe dime cem Doktor Diyar Ebdulqadir Brahîm pisporê nexweşî û neştergeriyên çav. Doktor Diyar dembaş mijara germiya cîhanê bi di dema niha de belavbûna vîrusa koronê ye. Gelo ez dixwazim te ronahiyê bêhtir bixê ser vîrusa korona de ku weke betê behskirin gelek bi awayekî cuda cuda hatiye behskirin. Ez dixwazim tu jî weke pispor di nexweşiyên çav de tê Nerîna xwe ya tibî derbarê vîrusa korona bêjê. Êvara we bi xêr. Belê kerem ke doktor. Dengê min baş tê? Belê doktor kerem ke. Bi rastî ev nexweşiya korona bi ser me de hatiye tiştekî gelekî zehmet e ser dinyayê hemî. Ez ez tiştê gelekî mustalahatê ilmî wan navêm ez behs bikim. Em divên tiştê am ji hev tu re bêjin, tiştê ku çawa xelk hîmayeta xwe bikin, fêm bikin bê ev nexweşî çi ye, bê ev çi bû, berê jî hebû ev nexweşî çima ana ev nexweşî li cem me bû tiştekî gelekî mezin dinya heme hatiye girtin. Nexweşiya korona ew bi xwe navê wê veyrûsê wê navê korona ye. Ev veyrûsaya gelek ji kevin de heye. Bes new'ê vî veyrûsî hebûn. Li cem insana di nav me de dieyîşîn, em nexweş diketin pê û em rehet dibûn bê muşkîle. Ev veyrûsê nih jê derket wek dibê nemetek ji wî derket ji heywana hat ji ji insana re. Ev korona wek nexweşiya me bihîst berî sala 2003 wan SARS hebû. Evaya jêr ji dibêjin SARS two yanî SARSa didwayî evaya. Ev veyrûsê korona. Belê. Heseb Munezema a Sihel Alemiye dibêje, WHO, ev nexweşiya han bi insan re dimîne ji ji rojekê heta 14 roja bê mişkîle xuya nake mişkîle li ser nexweş û di van 14 roja de ev nexweşê han mimkin e bide her kesî dora xwe. Û nexweş nizane ge ev nexweşî pê re heye, veyrûs ketiye laşê wî de bes ew ti e'rad ser wî tune. Belê. Tiştê esasî gog li ser însan xuya dike û Baş e, em karin bi wê. Doktor piştî 14 roja çawa nîşanên korona têne xuyakirin ser kesê ku vayros helgirtiye? Temam. Ana tiştê ewil ez bêjim, em nabêjin 14 roj bilzebit. Heseb îhsaiyatê çêdibin nisba mezin ji wan heta 14 rojayî mumkin e piştî exlebê nexweşa piştî pênc roja li wan xuya kiriye nexweşî. Tiştê li wan xuya dike heraret harareta wan bilind dibe, kuxkek ziha gelekî dikin, kuxka wan ziha ye. Û laşê wan giş te'ban e û dêşin û bêhna wan teng e, bêhna wan diçikin, nikarin bi reheta xwe tenefusê bikin. Evana her çar tiştê esasî ne ku bi ser nexweşê nexweşiya koroniyayê neh a ku xuya dike li ser nexweşan. Belê. Baş e doktor, rengê veguhastinê ku tu bi xwe pisporê nexweşiyên çav û neştergeriya anî, Ew weke ku hatiye gotin di rêya dev re, dest ve, bêhivlê re û çav jî reng gelo di çav re tê veguhastin, eger were veguhastin bi çi rengî tê veguhastin di rêya çav re? Sebeba di duwa ji niqla vê nexweşiyê re di riya çav re ye. Yanî ev Çi her rengî tiştê doktor ku tê nexweşî veguhastin? Belê. Di riya çav re wexta ku meselen ê ewilî ku pê dikevin em dibêjin em gelekî ji me re tenbîha tên û textorê çava gelkî hayê we ji we hebe tu destê xwe dide çavê nexweşekî tu fehs dike te destê xwe teqîm nekir ya te destê xwe da çavê xwe ya te da wecê xwe ya te destê xwe da nexweşekî din te çavê nexweşekî dî fehs kir te ew veyrûs neqil kir di riya hêsrê nexweş re hêsrê nexweş bi xwe ew veyrûsaya tê teeyîşe. Belê. Fe tu bi van hêsra tu destê xwe dêyê û tu wan hêsra neqil dikî ya ji xwe re ya ji kesekî din re. Bi vê terîqa han ji çav dineqile çav. Divê bes diktor bi xwe destê xwe bidê çavekî heta bineqile çavê din yan jî di rêya mesela yek li beramberî te bipişike doktor, bikuxê ew dineqile çav yan ne? Waya bû. Belê taban çawa? Çi mufrezatê go ki têkev ez behsa min behsa xeta textora kir ji te re ino dibêjin textor ê dereca ewil in ino mumkin bi vê nexweşiyê bikevin ke diktorê çava îhtîkakê gelkî bi çavê nexweş re dikin û bi hêsrê nexweş re mumkin e gelekî îhtîmal xurt ji wan re bineqile bes taban kuxka nexweş pişkandina nexweş mufrezatê nexweş çi tişt go ki têkeve em jê dibên muxatiyat yanî çavê nexweş û bêvla nexweş û devê wî Ji van her siya çi bineqile aliyê din, ji ew însanê miqabil te mumkin e tu wî pê bixî. Belê. Baş e doktor, bi rengê parastinê bi giştî yek çawa xwe biparêzê û yek jî bi taybetî çavê xwe wê bi çi rengî biparêzê ji veyrosa korona û bi taybetî eger ew kes meselen nexweşiyê çav li cem hebin, hesasî bê, her nexweşiyek bê. Ew ê xwe bi çi rengî biparêzê bi taybetî? Ana bi am ê esasî got divê xwe biparêzin, em zanibin kî ê got divê gelkî xwe biparêzin û ê dora wan jî xwe biparêzin. Ev nexweşiya han eziyeta wê nî mezin ji nexweşê sikerî re ye, nexweşê rebû re ye, ê nexweşiyê dil bi wan re ye, ewan gelkî wan dêşîne û ev mirinê çêdibin exlebî di nav wan de. Belê. Tê çawa xwe biparêze? Divê ye wextê ana em bêjin wextê em nexweşê xwe dibînin, her nexweşek Em cîhazê xwe teqîm dikin berî wê, em nexweş fehs dikin, em destê xwe piştî wê teqîm dikin, em nexweşê dû de derbas dikin. Em bêjin wê xelk çawa xwe biparêzin? Divê yê Munezema Sihal Alemiye pênc tişt danî ji însan re ku di vê fetra han de gelkî gelkî lê miqate bin, şiştina desta. Te destê xwe da tiştekî xerîb li ser te û ser malê, divê timî tu destê xwe bişo. Wextê ku pişkandina te ya kuxka te hat, Mask li ber devê te tune be. Tê bi piyê xwe, bi destê xwe tê deyne ber devê xwe û bêvila xwe ji bo ew mufredatê derdikevin tu neneqilînî ê ê çi kesê li dora te be. Belê. Tiştê sîya tu destê xwe ne di wecê xwe, destê xwe ne di devê xwe, destê xwe ne di çavê xwe, destê xwe ne di bêvila xwe, te destê xwe te da divê berî wê te şiştibe. Mumkin e destê te veyrûs li ser hebe. Ev veyrûsaya dîrasatin dibêjin heta neh saeta jî ser destê mere dimîne. Fe mumkin e te destê xwe da bi tişkî gemar, tişkî mveyres û te îca destê xwe da çavê xwe, ew te da devê xwe, te bi vê haletê ji xwe re neqil kir heye te ji te tune. Daîmen orta te û orta însanê, teb'an di mentiqê mewdû de bi şeklekî esasî gok ev nexweşî tê di munteşir e, orta te û orta însanê go gifter re ne, tu bi wan re çûyî, tu mecbûr î tu li dikanekê ye, tu li cîkî şixulê wilo, orta te û wan divê mesafetek hebe. Belê. Ji bo ku mufrezat neqil nebin di orta we. Tiştê baş heta ana ev veyrûsaya bi hewa naneqile. Belê. Ji ber wilo em hîn jê mirtah. Baş e doktor weka çav. Ez ê ez ê vê nuqtahan bêjim gelekî xelk aciziya jê dikin ino mesela li malê rûnê. Belê. Eva ya tiştekî esasî ku em bihêlin ev veyrûsaya bigihê merhelekê ku intîşara wî di nav me de zeîf dibe. Rûniştina li malê ana xeta îlacê wehîdê di destê textorê dinyê kişayî. Kerem bike. Baş e doktor, yê ku nexweşî wî yê çava hebin, ew yê bi taybetî te got ku di rêya çav re jî tê veguhastin, ew xwe bi çi rengî biparêzê? Belê. Ana nexweşê ku di rêya çav re, wexta nexweşê çav be ew bi xwe nexweşê çav e. Yanî wexta ku ana nexweşê tên cem me çi nexweşê îltîhab di çavî hebe, Em vî nexweşê han dixin bin muraqebê de. Em ditirsin ji ber haletin hene teqrîben heta ana li gor dîrasa gok çêbûye mişkîle nexweşî ne gelek fetrak dirêj bi ki dîrasatê gelkî mezin tune ne yanî li ser teqrîba 2000 nexweş çêkirin dîrase li Sîn Her hezar nexweş, heşt nexweş ji wan keşf bûn bi riya mişkîla çavar. Hatin cem diktorê çava, ino çavê wan îltîhab bûye. Diktor bi şek ket ino eva ya korona ye. Ji wan re fihûsat çêkirin, derket got fe'len korona bi wan re ye. Yanî mumkin e nexweş bê cem me, tiştek têr tune bes çavê wî îltîhab tê de ye. Derdikeve ino ew korona li çavê wî xistiye îltîhab tê çêkiriye. Dû re e'radê di derdikevin nîve. Nexweş divê muracea textorê xwe bike, wê textor îhtiyatatê xwe bistîne ku wê xwe biparêze ku bi wê nexweşiyê nekeve û em timî dieqimînin dora xwe û cîhazê xwe û tiştên nexweş behs dikin, nexweş kar xwe biparêze. Wexta îltîhab di çavî de hebe divê muracea textorê xwe bike. Baş e doktor, gelek car dibêjin ku derman hatiye dîtin, behsa dermanê malarya dikin, behsa dermanên cor bi cor dikin. Ku ji bo dijî vîrusa korona bi kar tê. Di heman demê de jî pirsa xelkê ew e bijê çawa derman nehatiye dîtin û heta niha rêjeke baş bêhtir ji 80 hezarî ji nexweşiya korona baş bûye. Tu zanê mewdû'ê derman ew bi xwe de veyrûsê korona bi xwe yanî bîdayetê min got 80 sedî ji haleta rehet dibin wek zekem û grîpa adî bi însan re çêdibe. Ê menaeta yî baş be, 80 sedî ji insana pê rehet dibin ê pê dikevin. Karîset di wan 20 sedî ê mayî de ye. Tu zane mamoste înfluenza a adî, grîpa adî a her sal em salên di sê cara pê dikevin em û zarokê xwe û malê xwe. Salê 400,000 insan dikuje. Bes bi nisbet ji wan insanê gi pê dikevin re gelek insan pê dikevin, nisba wî yek ji hezarî ji xelkê gi pê dikevin. Yanî 400,000 insan rast e dimirin bi înfluenza, bes yek ji hezarî nisbê çêdikin. Ev nexweşiya han diyayî nisba çar ji sedî. Derman jêr nehatî dîtin, heta ana tecribenî çêdibin. Nisba mezin ji xelkê pê baş dibin, nisba mezin bi xwe baş dibin. Li malê rûniştîn û baş dibin, e'radê ser wan sivik in, heta murace'a dixtora nakin. Ana ev dermanê malarya gokjêr dibêjin hîdroksîklorokîn, dibêjin dîrasat ino ev dermanaya netaicê wê baş in. Bes hîn fetre biçûk li ser me em bêjin fi'len ev derman wê xelkê rehet bike. Ev dermanê han ewelen Min îro behsa wê jî dikir li ser înternetê. Min digot heye we ji vî dermanî hebe, elaqeta vî dermanî bi çava ve gelekî heye. Ev dermanê han heger ne di bin îşrafa dixtora de be û ne bi cur'eyê dirist bin, nexweş kwîr dike, çavê nexweş xera dike. Berê ev derman ne bes ji melarya li îstimal dibû, heta Munezema Xîza û Dewa a Dermana a Emrîkî muwafeqa wê dayî ji sala di ji bo melarya û ji bo nexweşê îltîhaba romatîzm. Diktorê ê hestiya gelekî vî dermanî bi kar tînin ê ezmiyê û daîmen em nexweşê wan em mutabe'e dikin ji alî çava de. Bes dest pê kir, li ser çav mişkîle xuya kirin, em ji diktor re dibêjin tu karibi vî dermanî bisekinîne ji ber dest pê kir çav xera bû. Û xerabûna çav teracuh nake. Tiştekî di ez ji te re bêjim berî saetekê CNN da xistiye goge insanek ew pîreka xwe li Amerîka ev derman ji xwe re anîne malê û îstimal kirine. Zilam wefat kir û pîreka wî di înayê muşeddedê de ye ji ber vê îşrafa dixtora îstimal kiriye. Baş e. Korona. Belê doktor. Belê. Belê. Derbarê Rojavayê Kurdistanê doktor ku Belê. Di dema niha de li wê dijî çûn û hatin, qedexekirina çûn û hatinê hatiye ragihandin. Gotina te ji wa re ji kesê xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê yê ku niha Rojava ne û herwiha yê ku li Herêma Kurdistanê ne û li tevaya welatên cîhanê çi ye? Yanî aneka em dibêjin va em bêjin em li Hewlêrê ev teqrîba deh roja em li malê xwe ne em bes karê îsafî dikin. Em narin çi cî û em nahêlin malê me derkevin bi derekê de û neherin ziyareta û neherin serdana û neherin hevdu bibînin. Ji ber aneka evaya dîfa'a me yî wehîd e ku em karibin pê xwe ji vê muşkîlê xelas bikin. Xelkê me yî wê derê jî Ew mesela paqijkirina xwe yî şexsî û malê ewana her yek zanibê çawa wê bi rê bike li mala xwe. Bes heta ji me bê ev wextê gog em li dewletê pêşketî binerin û dewletê mezin gog wek Îtalya û Îspanya û Ferensa û Amerîka gog welatê xwe hemi sekinandine û bi trîlyonata xesaret li xwe kirine sebebek jê re heye. Sebeb ev tiştana çê nebûne. Divê em li malê xwe rûnên aneka em binerin bê ka ev mewdûaya digihê kû dekê. Gelek xelk wê pê bikevin û rehet bibin. Bes pirsa me bi du tişta ye. Pirsa ewil, însanê nexweş, însanê emir mezin, her yek ji me pîrka wî û kalkê wî, bavê wî û ca wî û birakî wî û xwehek wî nexweş di malê wan de hene. Mumkin e ew însan heyata xwe tebîî dike bi wê nexweşiya han. Bes ev veyrûs yer bê wê bibe sebebek bi mirina wî bi vê nexweşiya han. Wê veyrûs wî bikuje. Nexweşê sikerî ye. Însan belkî sed salî bi sikerî bieyîşe bes bi vî veyrûsî deh roja sikerî xwe nagire pê. Tirsa me yî didwa a gog ana ev tişta ya li Îtalya çêbû gog menzûma sihetê li welat xera dibin. Ev welatana menzûma filanî sehî heye. Ana gava gog 3000 4000 menfetê ji bo tenefus îstînaî li welatekî hebin û rojê 10,000 însan bi hacet bibin, di pênc roja xwe nema digire li ber vê nexweşiyê. Wê xelk li şar'a bikevin bimirin ji ber cîhaz tune tu ji wan re deyî. Wê te'de gelekî wilo li menzûma sihî bê, muşkîle di înhiyarê de ye. Wextê got xera dibe û tu nema kari seyterê bike, ne şert e 60 melyon însan li Îtalya nexweş bikevin. Bes 100,000 li cem wan kafî ye di zerfê isbu'ekê de ku sîstema wan î sihî gişî xera bike. Ev her du muşkîlê esasî ne. Heta em karibin em li malê xwe bin û em xwe paqij kin û em gelekî îhtîkakê û kesekî xerîb re em em nekevin nav hev de û serdan ji me re ne lazim in vê fetrê hetanî pêşiya xelkê û ulemaa jî bê dîtin bê ka mişkîlet ku de ye. Heta ana xelk winda ne. Welatê mezin winda ne. Dewletê mezin, ulema nih dest bi dîrasata kirine. Nema zanin bê ev veyrûs wê çawa teserûfê pêr bikin heta jê fêm bikin. Baş e, gelek spas ji bo Doktor Diyar Ebdulqadir Îbrahîm pisporê nexweşiyên çav û neştergeriyên çavan ku tu li gel min bûyî. Gelek spas ji alî me jî em gihiştine dawiya bultenê. Ez bi hêvî me ku hûn li malê bimînin. Her şad û bextewar bin.